تماشاوانên hêja niha jî ez ê ji we re behsa Swêda bikim. Swêda parêzgeha duruziyan e. Ev sê rojên şerekî gelekî giran li wê derê heye. Dîmenên pir nexweş ji nava Swêda tên. Dîmenên binpêkirinan in. Çekdar binêrin. Zilamên duruzî digirin, simbêlên wan kur dikin û îhanetê wan dikin, sûkayetî wan dikin. Ew dîmen têne belgekirin. Duruziyên ku simbêlên wan hatine jêkirin, têne îhanetkirin. Lêdanê dixwin, hesa bikin ji xwe re. Li nava bajarê Swêda şer di navbera hêzên ser bi hikûmeta Sûrî û çekdarên duruzî ve berdewam dike. Balafirên İsraîlê jî navenda kombûneke çekdarên ser bi Şamê ve li navenda polîsyan li Swêda bombabaran kirin. Rewangeha Sûriya mafên mirovan dibêje 19 welatiyên sivîl ji aliyê çekdarên ser bi hikûmeta Sûrî ve hatine kuştin. Li gorî rewangehê di 48 saetên derbasbûyî de ji ber şer bikêmanî 64 kes ji Swêda zarok û jin jî nava wan de bûn, hatine kuştin, pêncî û du çekdar jî kuştîne çekdarên ser bi hikûmetê ve. Dilxwaz Mihemed peyamnêrê Rûdawê çû Swêda asrayîfek çêkir. Hûn ê asrayîfê bibînin lê ev dîmenên ku hûn dibînin temaşevanên hêja çekdarekî ser bi hikûmeta Sûriyê ve ye. Simbêlên zilamekî bi temeniyê duruzî kur dike. Ev dîmenên nava Swêdan e. Dilxwaz dibînin. Bergirî digel Wezareta Navxweya Hikûmeta Sûriyayê digel grûpên çekdar yên Swêdayê ku ji waret bêjin derveyî yasayê Hikûmeta Sûriyayê karîbû derbasî bajarê Swêdayê bê. Niha em li destpêka bajarê Swêdayê ne ku ev navçe niha em lê bi temametî kete dibin kontrola hêzên hikûmeta Sûriyayê de. Şerekê dijwar li vê navçeyê hate kirin. Ew grûpên çekdar yên ser bi Swêdayê ve bergiriyeke bihêz jî xwe kirin. Hikûmeta Sûriyayê jî bi berdewamî hêzên xwe di nardina vî cihî ta ku bikar bête zûtirin dem de vî cihî kontrol bike. Hêjaya gotinê ye ku ji dûnê ve her bi berdewamî hêzên hikûmeta Sûriyayê ji bo vê navçeyê dihate nardin. Hêjaya gotinê ye ku daxuyaniyeke Şêxê Eqlê Durziyan hebû bi taybetî ya Hikmetil Hecerî tê de daxuya kirin ku ew pêşwaziyê ji hêzên hikûmeta Sûriyayê dikin ku derbasî nava xaka Swêdayê bin ji aliyekî dîve piştî wê daxuyaniyê daxuyaniyeke nû ya Hikmetil Hecerî Şêxên Eqlê Durziyan hebû tê de daxuya kirin ku ew rêkeftina di navbera we û Şamê de hatî imzakirin. Ew rêkeftin li ser wan hatibû feritkirin. Belê ji bo wê yekê Hikûmeta Sûrî pabend nebû her bi berdewamî bajarê Swêda baran dikir. Daxwaz jê welatên deverdor kirin ku bikar bin wan biparêzin ji vî şerê ku niha çêbê. Gotinê ta ku niha hêzên hikûmeta Sûriyayê bi berdewamî derbasî nava bajarê Swêdayê dibin ta ku bikar bin jar bi temametî kontrol kirin. Ji aliyekî dîve ev şerê ku niha li bajarê Swêdayê heye xelkên nava bajarê Swêdayê de ji nava bajar derdikevin berû deverdora bajarê Swêdayê diçin berû cihê aram diçin. Yani em dibînin ku xelek ji nava bajarê Swêda derkeve diçe cihekî aram. Weku min amaja pê kirîm piştî niha ku hêza Wezareta Bergirî derbas bibe karê xwe bi domahêk bêne. Hêza Wezareta Navxweya Hikûmeta Sûriyayê dê piştwara derbas bibe ji bo aramkirina rewşê û nehêlê çi em bêjin kêşeyek yan aloziyek di nava bajarê Swêdayê de derkeve. Ji aliyekî dîve Wezîrê Bergiriyê Hikûmeta Sûriyayê ji hêza xwe xwezdema ku derbasî bajarê Swêdayê bibin divê mal û milkê xelkê û jiyana wan biparêzin. Eva domahêk zanyarî li ser rewşa Swêdayê ye. Niha şer di nava senteriyan jî navenda bajarê Swêda dihête kirin.
اگر بس هاتیا راگهاندن لگوری وزارت برگیریا سوریای اوان اگر بس راگهاند اما جبو یکی جیکرن کو او نمات گولیان تپقینن اگر هاتو او برانبر وان گوله برانبر وان نتقاندن اگر هاتو کسی برانبر گوله بالی وان تپقاندن او جیوه برسوا وان بدن بکارن بحث او یکی بکن تو گشتین هم اگر بس جالی حکومت سوریه و هاتیا راگهاندن دگل و دل دمجمر 8 صبح قدغه هاتنچون هاتیا راگهاندن بو دمکی ندیار رهبر دروزیین سوریه شیخ حکومت لجاری دبیجه حکومت سوریه داخویانی کوان یعنی دروزیان وسبه دابون او داخویانی جالی حکومت و لسر وان هاتبو فرض کرن یعنی مجبور ببون و داخویانی بدن گوت پیمانه که هاتبو چه کرن جی حکومت سوریه بن پیکریه و هر کسی خواست رهبر دروزیان کل دجی چکدارن سر به حکومت سوریه و شربک بعد مفاوضات عديدة مع دمشق لم تفضي عن أي نتائج بشی چند دانوستاندنە لەگەل شامێ تا ئەنجام نەهات گرتن و ڕاستی نەبوو داخوایانیش ئالیە شامێ لەسەرمە هاتکردن وڵاتێن دەرڤەژی زەخت لمەکردن ji بۆ ئەمجانێ وڵاتیان خوا بپارێزن تەڤی کوما ئەو داخوایانیە زەلیل قبول کرد لێوان ڕێکەفتن و پەیمان بن پێکردن و سڤیل بوون بەباران کردن گەلێ سووریێ یان ئەم هەموو بە هەڤرا لێ دژی ستەمێ بسەکنن یانژی لە پێشی ئەمە بە دەهێ ساڵان ژ ستەمێ هەیە ئەم ڕاستی شەرێ قڕکردنێتێن هەر کەسێ بغیرەت دەvê lê dijî stemê rawesta ku dîrok behsa wê bike em beng li we dikin li her derê li her welatekî biçûk û mezin mîr û jin lê dijî vê operasyonê rawestin اندام انجمن گشتیا سویدا سقراط نوفلجی حکومت شامی گران توانبار کر گوت ایرش سر پارێزگه نشرکی نافخویه او شر تنکرنا دروزیانه دبیجه شر دو نرینین دجبرن دجی هفن لسر پیش روژا سوری لگوری گوتناوی دما کو خلق سویدا پروژه دولتک مدنی و دموکراتیک ده پارێزه ده همان دمیده رژیم شامی بریا کومن چکدار هول ده پروژه که دیکتاتوری و اولی فرض بکه و هبونا وان یعنی هبونا دروزیان بخه مترسیه او جی ویه که به تو آواهی قبول ناکن إن ما نتعرض له اليوم في السويداء هو حملة إبادة ممنهجة. تشتكو إيرو للسويداء تسرما كومكوجيك براكتيزا كيريا دسلات دفوكتا شامي بيراد به كو اندامين ريخستنا داعش بكارتينا كو أو إدادك شرواندك. لوان جبو إيريشا لسر السويداء بكارتينو باندامانو آميرانو چكينگرانو مامناوندي و سفك پشگريا واندك. هر وهان درونان بکارتینه جبو کشتنا خلکین سوریه لسویدای کو سر به اولن جدا جدانه جبر کو سویدای درز مسلمان و کریستیان لخوا دگره او همو ایرو بروانی دبر هبونا خوزویا خودت کن لهمبر وان ایریشن داعشی امراست وان ایریشان لسویدایتین افجی مزنترین مترسیه سرما مترسیه که هبونه باوریه وان گروبان به ولاتی بونه نه باوریه وان به دولت نه تن باوریه وان به کسی جدا جوانته اف ایریش ج انجام داخوازن خلک سویدایی بو کش دستپیکا شورش سوریه سال 2011 و بری ویجی حتی نه دست برداری وان داخوازان نبویه داخوازن خلکن سویدای اوه دولتک مدنی دموکرات هفبش جدابونا دستلاتان دولتک ولاتی بونو دادمندی و یاسای دولت رومت و مافن مروفان و اف یک لگل آرستین دستلات هایی ناگونجه که هول ده دولتک اولی گشکر و دیکتاتوریا نو آوابکه ایرو امراس دیوان مترسیان تین هجماره که گلک جنان هاتن رواندن زاروک هاتن رواندن جن و زاروک و ظلام هاتن کشتن اف هموجی بلگه کرینه در باسی گندان دبن مالان دشوتینن پیروزیا پرسگه هم بن پیدکن تشتی کو ایرو لسویدای دکن هف شیوه تشتین کو برین حال پراوا سوریه و لگندوار شامه و نافچین جداین سوریه کرن داخواز سرکه خلکن سویدای او لحیه هبونه ام دولتك ديمقراطية مدني دخوازن كو حمو سوريان بجداهي لخو بقرا جميع السوريين من دون تمييز